Me ev şehîd da, nû ji bo wextê me şehîd da, me ji bo çanda xwe da, me ji bo zimanê xwe da, mafê me tune bû, wek em bêdest bûn. Îro ji xwe em dixwazin Kurdistanek azad, yanî bê xwîn, bê bê yanî Ev çend salê me wek Kurd em di zilmekê derbas bûn, em di qetilama derbas bûn. Em dixwazin Kurdistanek azad bê qetil be, bê xwîn be. Wek Kurda gelek serildan kirin dîrokê de, yanî gelek zilm kişandin, gelek ked dan, serhildan kirin, wer li ser piya bûn. Ge em bigên mafê xwe. Şerê ana xaseten di vê wextê de yanî şerekî hovane bi ser miletê me dihat, bi ser me dihat. Yanî ji heme aliya de şerekî hovane bi ser me dihat. Ê em dixwazin em vê em dixwazin yanî şer tune bi wek hevalê wek me hevalê me kurd wek zimanê me em jî çandekê dixwazin, em zimanekî dixwazin. Yanî em qirkirinê naxwazin, em bes di qetil'amar derbas bin. Ez van hemû xwehê şehîda dikim û dayikê şehîda û hevjinê şehîda em giş destê xwe destê hev kin û Kurdistanek azad bê bê xwîn, bê şer em destê xwe destê hevdû kin û em azad em jiyanek azad Em bi hevdû re bimeşînin. Heta ana em dibên ev dibê baran tê bes ne baran e xwîn dirje. Xwîn dirje yanî bes e heta kengî em ê di bin vê zilmê de bin. Yanî her sê perçeyê Kurdistanê gava gem bibana yek ev tişt giş nedihat serî me. Yanî heta em yanî heta ana jî em karin ma yek jê ez wesfê van şehîda bidim her şehîdek berberî welatekî ye. Yanî tu çiqa van heqê van şehîda jî biştexilî tu kêmaniyê dixêyî. Heqê her hêsîrî de. Yanî malbatek heqa şehîd danî jî û hîna jî ser nigê xwe ye. Yanî çiqa bike û çiqa hîna kêmaniya me jî hîn heye. Yanî gava em bibana yek û em bibana çîk me ev tişt giş em ê ana me ne jî em ê jî xwediyê xwe welatekî bana. Û xwediyê xwe bersiva xwe bana û xwediyê xwe û mensibê xwe jî bana. Yanî em dikin nakin her însanek ji derkê tê û ji xwe tişkî dibe. Yanî heqekî van kurdan jî di wî cî de heye. Ma ev kurdana jî tiştê gikirin ne hindik bû. Heqekî me jî di vê Kurdistana me de heye. Yanî em jî nema qebûl dikin ku ev tiştaya giş li vê derehan çêdibe û li vê Kurdistanê em dixwazin em giş Yanî bibin yek. Her çar aliyê Kurdistanê ji bo yekîtiyê em kar bikin ne em dijî hev bin em şerê hev bikin. Em ê şerê dijmin bikin ji bo na yekîtiya me çêbibe. Eger ge em tola van şehîda ranekin, ev şehîd me efû nekin, em efû nakin ji bo na her çar perçeyê Kurdistanê.